Yani em bixwe ez bixwe wek kesayet mesela tiştek ku ez tê de dûr mame yani tiştek ku min aslında ez nizanbûm ku heye yani girêdayê mirovahiyê me li vir bî. Yani hêstên yani hêstên ku aslında herî dawî tên jiyankirin yani baweriyên ku herî dawî tên jiyankirin tekoşînên ku herî dawî tên jiyankirin yani hem vî însanê kêlekê xwe re parve kirin hem jî bi xwe di asta herî jor de jiyankirin nizanim yani ev tişt hîn bêtirtir dêlin ku mirov ya xwe tamamen tevlî bike. Ji afirînerê jiyanê re mîlîtanê ku dixwaze bijî. Ez nikarim ji we re bêjim min jiyanê hemû fêm kiriye, lê dixwazim bidim diyarkirin ku ez bi serwextî û bi heyecaneke di jiyana ku di we de veşartî maye digerim. Ez 23 salî me. Di nava vê demê de nakokiyên ku dibûn sedema valatiyên mezin û wek labîrentekî her ku diçû kûr dibû û ez ji bo ji nav derkevim li deriyekî digeriyam. Min zarokatiya xwe di nav dualîte cudahiyên teşe cewher û bi rastiyekî tund de derbas kir. Dema min bê şert û merc dayika xwe bawer dikir û min wê dixist navenda jiyana xwe, dîsa jî ji bo ku ez ji her kesê re bidim nîşandan ku ez ne lawaz im û wekî zarokeke kurik hem bihêz hem jî bêhes jiyana min a zarokatiyê şiklekî bi vî rengê girt. Ciwantiya min heta ku ez tevlî rêxistinê bibim jî ji civakê dûrketin hebû. Weke mirovekî ku ji tenê mayîna di nava tarîtiyê de bitirse û ramanên xwe dernexistina zanebûnê û di nava nakokiyan de derbas bû. Ez xwedî fikrên ku ne ji vê civaka heyî me bûm. Wê demê ji min pirs bikirana gelo jiyan çi ye, îhtîmalekî mezin wê bersiva min wiha bûna, Di nav xwezayê de bi lawiran re xwendina jiyanê. Min ê ji xwe bi bawer vê bersivê bidana. Di vê nuqtê de ramanên min net bûn û îqnayên min xurt bûn. Her çiqasî ez bi vî rengê bifikriyama jî, di nav psîkolojiya tirsa ji tena serê xwe mayîn weka ku ez di hîmên mezin bikevim. Ev psîkolojiya ku min jiyan dikirin ne nexweşiyekî bû, lê bêguman ev tiştên ku di jiyana min de rû didan yek ji wan jî ne bêsedem bûn. Tevliyeviyeke hatibû avakirin û civak bi zorê xistibûn şiklekî ku tu cara nebe xwedî helwest. Ji ber ku şekilgirtina civakê min red kir, sedema psîkolojiya tarîtiyê jî ev jiyana heyî redkirin û bi redkirina wê re jî valatiya ku di jiyana min de derketibû tirsekî bi vê rengê dabû avakirin. Yan tenêtiyek mezin yan jî daxwazên bûyîna kesên din pêş diketin. Ji ber vê jî lêgerîn an jî pratîkekî din tune bûn. Jiyan her tim weke ku hîn tişt xwe her roj dubare bikin lê hatibû. Baş e, piştî ku ez ketim cudahiya hîn tiştan şûnda wê jiyan çi bûna, çawa bûna? Ez niha nikarim bersivekê net bidim lê ez li ser esasên rast di lêgerîna jiyanê de me. Serokê min, jiyan êdî wek berê nîne. Berovajî jiyan her roj xwe nû dike, pêş dikeve, bi hest û ramanên xweşik dagirtî derbas dibe. Daxwaza vê jiyanê pêş xistin pir xurt e. Serokê min, ez dixwazim ji nû ve jîn û ji dayik bibim û ez bi heyecan û bê sebir li benda wê jiyanê me. Çandeke malbatê me bi xwe ye, malbatê min dizanî yanî xwedî li zarê xwe derdiketin. Yanî çî bî bile bibî xwedî li zarê xwe derdiketin yanî bi taybetî bavê min û dayikê min. Yanî ew hêstê wan hebû bernadidan zarê xwe. Yanî piştî ku ev dîmen jî gihaşte wan ez bawer im te xwedî li min jî derkevin yanî wek zarekê xwe yanî ne tenê bi yanî di şexsê min de aslında tê xwedî li hemû zarê xwe derkevin yanî. Ez dizanim tê xwedî hem li min hem li dozê min derkevin. Yanî ez en azından di wî bawerî de me. Yanî wisa bibe jî ê baş bibe. Nizanim tiştê ku min malbatê xwe de nas kiriye ev e. Û tiştê ku ez ji wan hêvî dikim jî ev e.